مهكو أم دكبنة مه رمضان الشريف دبما هندا أم ببینن تلفزیون دا برنامه دا سر اوله ور خبردان و جاردن تشتی کلاسیک تشتی کو هر سال تی پرسین ده او تشتنا جهنه کی پروفسورا جهنه کی عالم ور پرسین او جی برسو بوان بدن لبراستی احتیاجی ایدی بوان تشتن نمایکو یعنی انسان هر سال ببرزد تلفزیونا دا کا بنیشت روجی دشکنینه کا بنیشت روجی ناشکنینه و سرvan تشتی کو yani fayda و menfaat acaba ki da tu ne van tiştanate persin bira bername civan bername klasik yek ne be ez dixwazim di ole da li ser cudatiye bisekine Xuda azze ve celle insan xulqandiye xulqiyeta insan kiriye û maf û hukuk da insana ez dixwazim li ser maf û hukukê insana biskinim û di olê da cudatî çiyê li serî biskinim. Xuda azze ve celle di Qur'ana pîroz da dibêje Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhennâsu inna halaknâkum min zekerin ve unsa ve cealnâkum şu'ûben ve qabâilen lite'ârefû inne ekremekum indallâhi etkâkum. Sadakallâhul azîm. Xuda azze ve celle de ayata Kur'an'da da dibêje ey insan mevûn ji jin û mêrekî afirandiyê ji jin û mêrekî çêkiriye başê jî mongerandiyê qewm û qebîle û eşîret ji bona ku hûn hev nas bikin hukûqê hev bizanibin ji hukûqê hev re rêz bikin û bêşubheyê ku li cem Xuda azze ve celle en ekremî insana en qençtirê insana ev ê ku en zêde ji Xuda bitirse yani tirsa ji Xuda ne ku yani Xuda me dide ezab dayîn ji mehrûmbûna riza wî bitirse yani bêemriya Xuda neke bitirse ku ji bêemriya Xuda en mükemmel en ekremî insana ew di piştî vê ayeta handa Xuda azze ve celle ji insan ra tiştekî din gotiye gotî xwe bi bendê Xuda ra bigirin di navbera hev da tefrîqeyê çê nekin واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وبند خدا عز وجل بيرن تفرقاء شينكن زيرا خدا عز وجل ايركو بخواستا تمام موجودات انسانيت وباورمند شي بكرا لبلي امدبينكو انسان باوريه ون هي وانسان باوريه ون تنيه خدا عز وجل رب قشتاي خالق قشتاي و kes mecburi bi baweriye nekiriye. Çawa Xuda azze ve celle kes mecburi bi baweriye nekiriye, Peygamberê xwe jî mecbur nekiriye ku wan insana jê baweriye bixwase. Yani Peygamberê Xuda azze ve celle jî sade tebliğli insana kiriye, dînê Xuda, hukuka Xuda, kanuna Xuda ji insanlara gotiye li hidayet bi destê Xuda ye. Belê iman Eve ku insan jî bixwaze eğer ku bêxwastin iman çêbiya ve babê İbrahim aleyhisselam ve Xuda azze ve celle iman bidaway. Yaxud kurê Nuh aleyhisselam ve Xuda iman bidaway. Yaxud jina Lut aleyhisselam yaxud apê Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselam ve Xuda azze ve celle iman biday. Em dibînin ku zarê wan peyxember, birarzê wan peyxember, bavê wan peyxember, mêrê wan peyxember le iman nebiye nisbê van kesana. Ji wî dawê Xuda azze ve celle ji her kesî müminiye naxwaze. Yekê ku bawer bike, bawer dike, yekê ku bawer neke, bawer nake. Ayeta ku me xwand ve we'tesimû bihablillahi cemî'an ve la teferreqû xwe bi bendê Xuda ve bigirin. Yani xwe bi hukûqê Xuda ve bigirin di navbera hev da tefrîqatiyê çê nekin, cidatîtiyê çê nekin. Lebelê emîro li demahan mêzedikin her insanekî dişûna bendê Xuda ve bendekî din bi dest xwe xistiye. Derketine bazara her yekî ji xwe ra nav di bazarê da bi navekî bendekî girtiye û insan jî mecbûrê pêgirtina wî bendê dike. Hinekî ji bazarê bendê terîqetê girtiye, hinekî ji bazarê bendê siyasetê girtiye, hindekî ji bazarê bendê esebiyet û irqçîtiyê girtiye, hinekî bendê eşîretê girtiye, hinek jî bendê hemşerîtiyê girtiye. Wexta ku însan li ser van benda ve xwe bi benda ve bigire di navbera
خو انسان دا تفریقه چه بکه هبدو قبول نکه محقق لجم خدا عز و جل او سجدار هری مزن زیرا ام دبینن کو خدا عز و جل رش چکریه لمقابل رشی سپی چکریه سپیبونا سپیتیه بهبونا رشبون زنگین دبه eğer ko raş tüneva kıymeta sipibune tünevu eğer sipibun tüneva kıymeta raşbune tünevu her teş bizi defo dezanin bizi defo tenas kırın bizi defo te kıymet kırın yani cüdatiya civake esas zenginiya helimezin ku Xuda azze ve celle dayı insana heneki rangi wan heneki zamanı wan heneki bejna wan Cuda cuda çekiriye. Zira Xuda azze ve celle du Kur'an'a piroz da dibêje ve huvellezî yusawwirukum fil erhami keyfe yeşâ. Xuda azze ve celle hûn de hemla diya ve da tasvir kir çekir çawa xwast wer çekir. Yani Xuda azze ve celle vakta ku insan afran şan dünyayê ji insan nepirsi ez tejî kîjan rengê çêbikim tejî kîjan cinsiyetê çêbikim yaxud tejkijan asabiyet û erqê çêbikim zimanê te çi bidim Xuda azze ve celle bayaj insan nepirsiye Xuda azze ve celle de ilmiyeta Xuda çerheskiriye ew insanana wer afrandiye ji bona çi ji bona ku ew insan mafê hev hukûqê hev re riayet bike û hukûqê hev jî bin pê nekin meselen îro di dünyayê de برنگ insan hene, ırk insan hene. Zamanı wan cudayı, zamanı wan ayrıye, lazımı insan cevra rız bigre. Eğer ku vakta emci hukuki Xuda azze ve celle derkebin, hukuki Xuda azze ve celle vakta ku em bipercikinin, muhakkak ku azabı Xuda azze ve celle liserme ve şiddet bibe. Xuda azze ve celle iman anin ji insan ra şert nekiriye. Kesi ku bixwazı iman tine, kesi ku nexwazı iman nayne. Lebele herkes ne mecbur ku bibe mümin, herkes ne mecbur ku bibe Müslüman, le Müslüman mezini bibe herkes. Müslüman mecburu bibe herkes, mümin mecburu bibe herkes. Hakkı hukuki herkes ra riayet bike, ji hakkı hukuki herkes jî biparêze. Di duşa hukuki da hemî insan Licem Xuda azze ve celle de hukuki dünyevi da yeke. Eğer ku insaneki baweri bi Xuda ne anıvıcı, di şeriata İslamiyete da hukuki wan cuda nine. Le aynı hukuki te mahkeme kirin, be aynı hukuki jî te ceza dayin. Divê derede ehmiyetu önema ku Xuda azze ve celle dayı insan müşerrefe. Hatta niku İnsan ne bir insan ne karı bir İslam. Şerti İslamiye her imezin ev ku beri merib insandır. Em dibinin ku mesuliyeta hayvan de duşa İslamiyete de tüneyi. O mevcudat edine de duşa İslamiyete de tüneyi. Duşa İslamiyete de yek şerteki ki ku insandır. Hatta ne ku merib ne bir insan merib ne bir İslam. İcar mafı hukuki ku Xuda azze ve celle daime Juwan mafı hukuka vakta mezdekin Xuda azze ve celle ayet-i Kur'an-ı Piroz'da Peygamber aleyhissalatu vesselam Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ra ev ayet-i hanişandiye. Guti وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا اَفَاَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ Ve ya Muhammed, ya Resul, eğer ku Rabbi te bukhasta tamamı kullu ruh arde mevcudatu mehluk ruh arde insan tamamı vi bi bawari çedikir tamamı vi digeran mümin Xuda azze ve celle ku tamamı vi negerandi mümin de çer ikrahij insana dikku ku hattani bi mümin yani tu çer bir şerti peva gredi ku hatta bi mümin Xuda azze ve celle Peygamber aleyhissalatu vesselam Rabbiyat beje Cardın megot mesela Xuda azze ve celle cudati zengini dayı insan hebuna raş bi sipi hebuna sipi ve raş kavi dibe ayeta Sure Rom ayeta 24 da Xuda azze ve celle dibeje
وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ. Xuda Azze ve Celle dibêje roj û şev û erd û ezman, hebûna erd û ezman, çêkirina erd û ezman, çawa ji ayetê min ji delîlê hebûna min e, zimanê we û cudatiya rengê we jî ji ayetê min e. Eğer wexta ku ayetê Xuda Azze ve Celle werî înkar kirin, ayetê Xuda Azze ve Celle wexta werî înkar kirin, bi goranî ola İslamê divê dereda meriv digere kafir. Çünkü meriv digere înkarcî. Wexta ku meriv tiştekî înkara heqîqetê kir, tişta ku Xuda dayê meriv înkarê bikir, meheqeqî Xuda Azze ve Celle divê ey ebdê min tu li qarşî min li hember min tu asî bû. Eğer ku wexta tu li hember min asî bibe, te emrê min înkar kiriye. Ha, divê dereda ola insan, rengê insan, o zamanê insan ji ayetê Xuda Azze ve Celle'yê. Xuda çerxwastiye bi vî şeklê handaye. Îcer li ser me insanê ku me bawerî bi Xuda aniye, me îman aniye bi Xuda Azze ve Celle, lazim e ku em şert û ruknê îmanê, şert û ruknê îmanê em rind bicî bînin. Em me'na wî, wateya wî rind fehm bikin. Ka em çawa dibin mümîn. Sıfetê mümîniyê çi ye? Di Sûre-i Enfal'da ve innemel mu'minûne ellezîne izâ zukirallahu vecilet kulûbuhum. Mümin ev kesê ku wexta ku zikra Xwedê Teala li cem hat kirin, yani navê Xwedê Teala hat gotin, sıfetekî Xuda hat gotin li cem, vecilet kulûbuhum. Qalbê wan diricife. Qalbê wan wekî ku ta bigire. Qalbê wan hişyar dike. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Wexta ku li cem wan ji ayetê Xuda ayetekî were xwandin, îmana wan, baweriya wan zêdetir dikir, baweriya wan qewî dikir. Ve tewekkeliya wan jî li ser Rebbê wan e. Me got çi? وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Giştik bi hevra, xwe bi bendê Xuda Azze ve Celle bigire. Xwe bi bendê başka kesava negire. Em îro mêze dikin, di civakê de hinekî wan bi bendê terîqeta girtiye, şêxê terîqeta di navbera xwe Xuda Azze ve Celle de kiriye wasite. Û halbukî Xuda Azze ve Celle di navbera xwe ebdê xwe de wasitekî naxwaze. Xuda en nêzîkî insanayî, en nêzîkî qelbayê, alimê bi qelbayê, lazim nine ku jêra wekîlekî hebe, lazım nene ku di navbera wê Xuda da avukat gevî biparêze. Zaten emelê insan bi Xuda Azze ve Celle ve xuyaye û Xuda alime bi emelê insana temamayê. Lazim e em bi hukmê Xuda Azze ve Celle hukm bikin. Îro di vê rojahan de em li kilîsê mêze dikin, li cem eviyê mêze dikin, li camiya û civaka mêze dikin, di her derê de esas gereka tişta rind bu karwar anîn. İro ha kültürel, ha siyasi, hacı bu oli. Tamamı hedefa insana çiğ gerek, hedefa insana berterefiya xirabiye be. Yani xirabi u başta avutun be, o liser rindiye, liser kancaye, liser ihsaneci kombu be. Libele, di dini İslam'da Xuda Azze ve Celle jibora nemêj û ibadetê mescid çekiriye, navê mescid e. Mescid çi wekt mescid şûna li mêjê ye. Yani ciyê ku tê de secde ji Xuda Azze ve Celle re tê kirin, mescid navê wê derê. Peki navê mescida çima bu camî? Yani ciyê ku tê de tê kom kirin. Sebebê ku bu camî, sebebê ku tê de kom kirin çêbû? Navê bu camî çi bû? Di camiya da derdê insana, gemasiye insana, li derê mafê insana, hukukê insana ra ji çar eseri dihat dîtin. Ji bona wî bû camî. Mesela Peygamber aleyhissalatu vesselam di camiyê de wexta ku bi insana ra xeber daye, halê insana jî pirsiye. Gotî filan kes îro çima tune? Eğer nexweş bi nexweşiya wî bihese. Eğer bi sebeb kitin nehat bi mescidê, bu bihası o jikişlere tamamen derdê wan çareser bike.
Ji boy ve bu cami. İrvan bilo de camiya da mezelikin cami xir çareser kirina derda çareser kirina perskireka jeher tiştirat be. Saden vakti ku em terin camiye Kur'an teda tefandın Kur'an jivate ya ve manavi hatiye derxistin. Kur'an ev ku meru ku xand meru be amel bike. İman ki be amel de indi Xuda azze ve celle de mümkün nine. Ancak iman be amel kaviydi be. Ancak iman be amel mezindi be. Vakta ku te iman ani got mi iman ani o te amel be Kur'an nekir, te amel be emri Xuda azze ve celle nekir, lehember Xuda azze ve celle suçdardı be. Xulasa belki ku vakta mekan be edixwazim dibe derda mesaj ki bidim. Çi Türk, çi Tacik, çi Arap, çi Kürt, çi Reş, çi Spi. Gereka ligişta em biçavi insaniyeti mezebekin. Pişti ku me biçavi insaniyeti li mezekir, em gereka hukuki wan biparêzin. Eğer ku fakir ki fukara ki li çevra mehebe, li derdora mehebe, em gerek oğlavi nesebavi nepirsin. Em gerek alikarê wî bin. Zaten bi vî tişta hani dînê İslamê jî qewî dibe. Mesela Peygamber aleyhissalatu vesselam vakta ku di teref Xuda azze ve celle da bir risaleti hat mizgin kirin bu kaside emri Xuda ku mesaja Xuda azze ve celle ji civakê re anî wê demê kesê ku hat giştin Peygamber aleyhissalatu vesselam tevli dînê Peygamber aleyhissalatu vesselam bu ji bo kîjan îşiqê hatin İşiqekî Peygamber aleyhissalatu vesselam hebu. Ew îşiqa jî adalet bû. Wek hevî bû. Xuda azze ve celle ew îşiqa da bû Peygamber aleyhissalatu vesselam û li dora wê îşiqê da jî wezîfa Peygamber aleyhissalatu vesselam ew bû pê emel bike însan lê tof bibe. Yani tu kesê ku gayri Müslim hiç ku nebû mümin tu kesî li nimêja Peygamber aleyhissalatu vesselam mêze nekir. Tu kesî li rojîtiya Peygamber aleyhissalatu vesselam mêze nekir, li dayîna zekatê û sedaqê Peygamber aleyhissalatu vesselam mêze nekir. Zira zaten abes mentık jî vê qebûl nake ku însanekî bê mêze ki ka Muhammed çax û xwar û rast dike, li mêj dike, destmêj digire, em jî her li mêj bikin. Yaxud Muhammed aleyhissalatu vesselam çawa ku xwe birçî dihile hetanî êbarê rojî digire, em jî her xwe birçî bikin hetanî êbarê rojî bigirin. Tu kesê bi vê mantıqa hanê nebû İslam, dînê İslamê qebûl nekir. Kesê ku dînê İslamê qebûl kir, li adaleta Peygamber aleyhissalatu vesselam mêze kir. Peygamber aleyhissalatu vesselam çiqas adil e. Hak û hukûqê însaniyetê çiqas diparêze. Çiqas tişta xirab red dike, li wan mêze kirin. Hatin bûn beşerê dînê Peygamber aleyhissalatu vesselam bû û risaleta Peygamber aleyhissalatu vesselam qebûl kir. Yani me duşa insaniyetê de got, insan Peygamber aleyhissalatu vesselam dibe insan her wekî cesedekî, her wekî yek cesedekî ye. Ew ceseda jî ra dest heye, lirg heye, çav heye, ko heye, yani e'zayê wî cesedê heye. Çawa ku e'zakî wî cesedî wexta ku elem lê çêbibe, temamê bedenê ji ber wê elemê ezab dikişîne. Lazım e insan bi elema birayê xwe, bi elema cîranê xwe, bi elema însanê din jî o aciz bibe. Nerahatî lê çêbibe. Şeyh Sadî Şîrazî dibêje Benî Adem e'zayê yekdîgerend ki ez aferînesî yek goherend çu uzvî bi derd awiret rozgar diger uzvara nemanet qerar. Tu ki ez derdê dîgeran bêxemî neşayet ki namet Ademî. Sadî Şîrazî jî aynı tesdîqa bi hadîsa Peygamber aleyhissalatu vesselam dike û ve gotina wî di heftê û du zimanê da jî hatiye hewlandin, bi heftê û du zimanê jî hatiye tercüme kirin. Divê insan yek cesedekî ye. İnsanê din jî e'zayê wî cesedî ye. Destê wî ye, lingê wî ye, çavê wî ye, diranê wî ye, bêçiyê wî ye. Eğer ku bêçikî bihêşe beyin yani mecûbê aciz dibe. Eğer ling bêşe mecûbê aciz dibe. Eğer çav yani ku der bêşe kîjan e'za bêşe wê derê temamî bedenê pê aciz dibe. û lazım e insan jî bi elem û bi derd û bi birînê însanê dina jî aciz bibe. Pê bizan û pê aciz bibe.
Debe ya tu ki ez derdê dîgeran bêxemî neşayet ki namet ademî. Eğer dibêjî derdê insanê tina, elemî insanê tina, eğer tu jê bêxem e, eğer tesîrek li ser tê çenakı, sed muxabin ku nabê te insanı, tu ne insanı. Yani ancak nabê te bidî insan. Bi umuda ku em ji Qur'anê fehm bikin, bi umura ku baweriya me qewî bibe, em li insan bi çavê insaniyetê mêze bikin ve meha Ramazana şerîf inşallah bi xêr û bereketa xwe û li ser me Xuda Azze ve Celle bi seadet bide derbaskirin û Xuda Azze ve Celle ibadetê me bide qebûl kirin, bi çavê insaniyetê em li insana mêze bikin û Peygamber aleyhissalatu vesselam jî dibêje men arrafe nefsehu fakat arrafe rabbehu ki ku xunas bike Rabbê xunas dike. Bi umuda xunasî û xudanasiyê ve gişta bi silam, bi rêzdarî û bi hurmet cavdin ve selam dike.